Var baş binêrên hêja. Îro em di diyaloga akademîk de bi babetekê pir girîng lêkolînên rawestê li gel Reha Ruhavîoğlu, dîrektörê saziya rawest e, lêkolînên rawest e, em ê li gel venin. Nêzîkî 45 deqe em ê li gel birêz Reha Ruhavîoğlu em ê sohbet bikin, gengeşe bikin li ser kar û barê wan, bi taybetî jî lêkolîn wan ên ku li ser girêdana ciwanên Kurd bi zimanê Kurdî û bi kultura Kurdî. Lê di daviyê de jî em ê nêzîkî 15 deqe li gel bersivên pirsên ve bin. Hêvîdarim pirsên ve hebin û em jî qasî ku em dikarin bersiva wan bidin, em ê vîya bikin. Kêkreha bixêr hatî. Nav xêr dibin, merheba ji birin. Ez gelek kêfxweşim ku tu îro di bername diyaloga akademîk de digelmeyî. Bêdaviyê bi rastî lêkolînên ve bi taybetî digel ciwanên Kurd û nifşa Z a Kurdan epî popüler bû. Li gel medya da raya giştî da lêkolînên ve encamên vî pir hatin şîrovekirin. Ya rastî ew gelek ji nêzik wa ya medya çarpel medya jî eleqedar dike. Lewra ez pir kêfxweşim ku îro li gel te em dikarin di nav diyalogekê de vê pirsa me ya gencan ya ciwanên Kurd şîrove bikin. Lê eger em ê bên hêdî ser vê babetê, lê eger pêkan be em ji ewkê dest pê dikin, ji çarpel medya ra em ê rawestê bi Kurdî bidin naskirin. Ez zanim ku 2018 de saziya ve bi resmî hate damezrandin, lê diyar e berê vê jî hin xebatên ve hebûn. Rawest çi ye? Heya niha çi lêkolînan bi ciyanî ye? Niha di destê ve de li ser çi hûn kar dikin û projeyên ve çi ne? û Reha kî ye? Mümkün be em ê bi vê dest pê bikin û peyderpey em ê bên ser babeta xwe mijara xwe bixwe. Baş e, serçavok. Niha rawest wek we got va du salê xwe qedand bi awayekî fermî navenda wê li Diyarbekirê ye. Rawest lê em ê ku rawest ava kirine, ew qedroyeke ku 10 sale hem di nav lêkolînên civakî de kar û xebat kirine, hem jî di saziyên sivîl de kar û xebat kirine. Me ev tecrübe ku 10 sale em di nav de ne û em lêkolînan dikin. Me xwast em bi awayekî fermî ji ber ku ihtiyacek wisa hebû, awayekî serbixwe em ava bikin û rawest ji wir derket. Ew armanca rawestê, meseleya rawestê, vîzyona rawestê ew e ku rawest dixwaze li ser Kurdan bibe saziyek pispor, pisporiya wê li ser vê meseleyê tim dewam dike. Hem eger em bêjin yani hem zêdetir em li ser Bakur dixebitin, lê em bêjin di pêşerojê de proje hene ku em li perçê dinê Kurdistanê jî kar û xebatan bimeşînin, lêkolînan bimeşînin û li Tirkiye ne tenê em bêjin li herêmê, li rojavayê Tirkiye ew bajarê mezin ê ku Kurd li wir dijîn, divê li derheqê wan de em lêkolîna bikin wa bajarana jî em dixebitin. Mesele ev e ku em dixwazin a yekem di derheqê Kurdan de em bêjin çi agahî wexta tên parvekirin em dixwazin ji ê ku aktorên ku li wir dijîn wan kar û xebatana bikin, ji ber ku xebatên em bêjin sosyolojîk ê civakî ne ew xebatên ku hûn ji derve werin çend pirsa bikin wan bibersivînin û biçin.
ew tiştekî dine dibe hûn wek awayekî nîtel di nav vê civakî bijîn wê çaxê ancak hûn baş fehm bikin. Ji ber wî em yani me ew kir qerarda ku di nav vê civatê de ev enformasyona derkeve holê û were parvekirin û a duyem Kurd zêdetir li Tirkiye lê dinyê jî wisa ye wek em bêjin ewek komek homojen û komek polîtîk tim tê naskirin lê ne wisa ye hûn jî dizanin Kurd heterojenin rastgirê wan, çepgirê wan, sekülerê wan, dîndarê wan filan bîvan jin, nêr, ciwan êdin zêde hene û ev tenê ne ewekî komek polîtîk e yanî xwarin û vexwarinê wan em bêjin jiyana wan çandî kulturî tiştê yani bi her awayî ew jî wek em bêjin komeke ku li ser lêkolîn werin kirin em dixwazin bi her awayî Kurdan rê alemê bidin ku ew e niha wek we got işte 2 sal zêde derbas bû em karên siyasî ji xwe dikin gişa em eşkere nakin ji ber ku rawest saziyek ew e saziyek fermiye û tîcarî ye yanî her tiştê xwe parve nake kar û xebatê xwe em lêkolînên siyasî tim û tim dikin yani mehê carê du meha carê tim em lêkolînên siyasî dikin carna em tenê li herêmê dikin carna jî li temamiyê Tirkiye tên kirin û em jî parek wî ne li derheqê Kurdan de em ew dikin lêkolînan dimeşînin derheqê ziman de çi rewşê de ye ciwan çi dikin jin çawa kar û xebatê xwe ê ku di nav jiyana em bêjin kar de ne ew jin çi duruma wan rewşa wan çi to ye em tiştê wan ew dikin aniha di va rojê dawiyê de dîsa li ser ciwan em lêkolînek din dikin em li ser saziyên sivîl li herêmê duruma wan rewşa wan çi to ye va 4-5 sal derbas bû ihtiyacê wan çi karî dikin li kîjan bajarana kîjan saziyê sivîl hene ku aktif in em va karana dikin lê em bêjin wesîleya ku va bername tê çêkirin hûn jî wek hanî ziman zêdetir ev lêkolîna me ye ku li ser ciwanên Kurd e em kanin hediyedî dest Em bin serve mesele şuha bala min herê zêde ew mesele kişant di saziya rawesta ku bi rastî berdewamiyek heye di babeta ve de li ser ziman û eleqetê wî ya Kurdî ji ber ku berê vê lêkolînê ji bo nifşa ze bawerim lêkolînekê ve din hebû ku di navbera malbat dê û bav û zarokan de peywendiyên ziman çawa ye li ser viya bû lê berê em bikevin vê babetê ez dixwazim çend tiştên din jî li ser metod û xebata we yani li ser metoda we bikin ya rastî bi rastî heyana her çawa ku cenabê te got navendekî Kurdî û yê ku bi taybetî li ser Kurdistanê li komelgeha Kurdistanê de kar bike heyana hatun nebû evên ku hebûn çawa ku we got dihatin ji bo 2-3 rojan pirsa dipirsiyan anketa dikirin hin sohbeta dikirin û bi taybetî jî piranî ji wan rojnamevan bûn lê ne em bêjin akademîsyenên wisa ew bûn pispor lê bi xebata we û bi taybetî û berdewamiya ser ziman bala raya giştiya Kurdî kişandiye pirsa min ev e gelo babeta ve yani metodên xebatên ve sosyolojik bes bi anketan yan yani em bi evka têgeha metodolojiyê pirsin yani karê ve nîceliksel e yan û lêkolînên nîtel yani çawatî jî nekalîtatîf û kandîdatîf jî di metodên lêkolînên rawesta tê biciyanîn. Yani em karê û xebatê xwe tenê qet bi ew bi anketan tenê nakin carna em tenê bi em awayekî nîtel em bêjin dikin lê wexta em anketa dikin em li hember wî karekî din jî dikin ji ber ku
اون جیوک انسانی که işte civakına sosyolog اون dizanın batıştana yani او anket jivara em bejin tişteki niceliksel de beje ama kurahiya wî de kar û xebatên nîtel de ancak hûn derdixin holê yani we meselek derxist em bêjin ziman di nav du ewa de du nifşa de kêm dibe ev bersiveke lê çima kêm dibe ev mesele divê nîtel were xebatkirin ew ancak ji wir hûn bikolînin û tiştekî derxin ji ber vê yekê di lêkolînên we de em miheqeq eger îmkan hebe em miheqeq li anketan jî dikin li hinda anket ta em nîtel jî carna em lêkolînên nîtel bo em kar û xebatên nîcel kurahiya wî bibînin dikin carna jî em karê xebatên nîtel dikin lê li hinda wî em dibêjin ka em ji raya giştî bipirsin eceb ev mesela wawayekî ew ê nîcelik çawa ye em anketa jî dikin ev meseleyên nîtel hûn dizanin işte milaqatin em bêjin komxebatin û wek fokus grûpin filanin bîvanin yani sohbetên kurahî bi kurahî berfirehînin ev tiştana hinkî teknîkin jî lê ji bo ve mesela em bêjin ekîbê me ê profesyonel hene kar û xebata dikin çi ewek ihtiyacek metodolojiyek çawa ji bo vê lêkolînê lazim e em bereviya ew dikin dûre li ser masê amadehiyê dikin piştre em yani çawa dibêjin tasarım ew ê lêkolînê em dîzayn dikin û dest bi dûre lêkolînê dike li her ewan her lêkolîn wisa di mesela yani em bêjin kar û xebatan de erê em dixwazin niha li hem li ser mesela Kurd hem li ser Kurdan hem jî li derheqê meseleyên dinên Kurdistanê lêkolînên ku em bêjin em referans bistînin û herkes zanibe qet kêm in ji ber vê yekê çi kar wê were kirin em dixwazin berê destpêkê de tişkî bikin îro dûre em bêjin 2 sal salek 3 sal eger mesele çibe li gor wî em va karana tekrar bikin û çawa diçe bira were xuya kurum ku em bêjin ji medyayê re ji akademisyenan re yani ji raya giştî a Tirkiye û a dinyayê re a cîhanê re em dixwazin va tiştana werin parvekirin ku însan zanibin mesele rewşa meselê çawa diçe bi ku ve diçe wek em bêjin akademisyenek eger ji were hûn dixwazin meqalekê binivîsin ne hewceyek hûn ji ciyê xwe rabin werin hele çi xwest kurmancî zanin yan jî zazakî Kurdî çi xwesî zanin nizanin filan divê sazî hebin ku ev karana bi destê wan hatibin kirin û ji were alîkar bibin ji ber ku hûn zêde bi seheyê de nekevin bi kar û xebatê lêkolînê de ne bi analîzê de hûn mijûl bibin û divê kar zêde derkevin yani însanek em bêjin salekê her seheyekê tişkî bike ne tenê karekî derxe malzeme ji wî re eger hezir be kane salekê de em bêjin du kara derxe û ev mesela pekî va du kara çi re dibin li cîhanê du ciyan tiştekî diweşînin sê çar însan zêdetir bala wî tê kişandin ser em bêjin meseleyên we yani em bêjin gelek meseleyek wisa dibe international yani însan dünya wan wisa nas dike wexta tim û tim em bêjin komek polîtîk û ew bin çawa dibêjin wek tiştekî nesne bin tenê însan meseleyê polîtîk merak dike ama îro mesela me em bêjin ciwana ev ciwan li kî derê dişibin ciwanên Tirk û ji hev cuda dibin çima wisa ye mesela ev tiştekî balkêş e ji ber vê yekê me xwest ku em lêkolînekî taybet li ser ciwanên Kurd bikin Kekreha heya meha babetên ku we veka lêkolîn bi ciyanîne kîjanin û gelo ji wan sipariş henin yani sipariş ji saziyan henin li gor siparîşan we lêkolîna bi taybetî ew lêkolînên ku we li ser siyasetê ser hilbijartinan ve bi ciyanî ew ya we
ew qeve buxabûn yan ve ew babetena li ser siparîşekê ve pêkir. Yani hin kar hene em bi bi imkanê xwe çê dikin. Hin kar jî hene em dibînin ku ihtiyacek heye divê em bêjin saziyek sivîl wek NGO bibe hevpar û fonek ji bo wî were dîtin. Em bi avî awayî jî alî dibin lê meseleyê lêkolînê em dîsa hal dikin. Hin kar hene wek işte ve got em bêjin saziyên siyasî sivîl ne ê tenê Tirkiye ne ê tenê Kurd Ewropayî navnetewî hin tiştan merak dikin em ji wan re lêkolînan dikin. Ev giş jî hene yani ji ber wê em her tiştî parve nakin. Ew hinkî bi girêdaya peymanan hûn jî zanin. Yani bi her awayî heye rawest hin carna hin kara bi imkanê xwe dike hin kara jî bi awayekî em bêjin ji derve ewek siparîşek yan jî fonekî dibîne bi wî dike. Bi her awayî karê û xebatê xwe dike. Ev lêkolîna ciwanên Kurd mesela bi weqfekê me bi karekî hevpar kiriye û ew lêkolînê ya berê yan avêdaviyê ciwanên Kurdê li Tirkiye lêkolînek berfireh 1500 ciwan me bi wan re anket û sedê wan jî me bi wan re ew wek nîtel milaqat kiribûn. Ew yaşama dair vakıf heye li Tirkiye weqfekî mezin e di aliyê em bêjin ve kar û xebatên lêkolînên sosyolojîk de bi wan re me bi karekî hevpar kir lê ewa wî jî fona wî jî British Foundation yani British Embassy Foundation ew seferata İngilîzê ew kiriye ji xwe Avrupa yani ewa Yekîtiya Avrupayê û yan jî konsulxaneyên welatên Avrupayî ev kar û xebatên sosyolojîk saziyên sivîl carna finanse dikin bi awayekî legal û fermiye. Yani bi van babetana kar xebat tê kirin. Kêkreha ew lêkolîna we berfireh ser ziman û Kurd ew di çend bajarên Kurda da hate biciyanîn? Ez nexeletim hûn qala lêkolîna bi ew re bi dê û bava re hatiye kirin. Belê ew dê û bav û zarokan belê. Ew heşt bajar bû. Heşt bajarê li Herêmê bû. Çarê wan bajarê mezin in wek em bêjin Rihayê, Diyarbekirê, Mêrdînê bi awayekî ferbî jî jê re dibêjin işte bajarê mezin. Çar jî normal bajar in işte Şirnex, Agirî, Bitlis û Dersîn hene Bîngor jî hebû. Dibêjin bajar wek bajarê mezin yan qezayê wan jî bi hew re di heşt bajara û li temamî 25 qezayan hat kirin ev lêkolînan. Şerta vê lêkolînê ew bû ku malbatên ku yani dê û bavên ku em bêjin xwedî zarok bin. Yani di navbera 3 salî û 13 salî de zarekî wan hebe ji ber ku derheqê zarê wan da em ji wan re pirsa dikin. Ew jî bi 1500 zêdetir yani 1537 yani 1500 küsurata wê ye. Dîsa malbata re bi awayekî anket û pênciyan jî 6 malbat bû bi wek milaqatan bi wan re hevpeyvîn hatirin çêkirin. Ew jî raporê wan hinek hatin nivîsin eşkere nebûn. Hinek jî wê raporek ew ê jî were nivîsîn em ê we jî eşkere bikin. Di wir de yani çend tiştên ku bala însên dikşînin hene dixwazin ez xala wan bikim hezir kiriye. Ez pir ew kê merak dikim yani ferqiyata di navbera bajaran de û ferqiyet di navbera bajar û qezayan de rêjeya axaftina zimanê Kurdî çawa ye? Di nav zazayan Kirmancan de çawa ye, Kurmancan de çawa ye? Ew ferqiyatan merak dikim. Niha bi rastî ew encam gişnel pêş minin ez naxwazim tiştekî xelet bêjim lê posî notê li ber min ez kanim şikî bêjim. A yekem herî encama herî balkêş ev bû ku
di navbera dê û bava û zarya de wexta ku nifşek diguhere ziman ji sê para parek wenda dibe. Yani ziman em bêjin ne hêdî. Kapasiteye bikaranînê. Yani mesela pirs ev e ku me ji malbat dê û bavara gotiye ku hûn bi dê û bavê xwe re kîja zimanî bi çi qasî bikartînin. Êkî gotine ez bi dê û bavê xwe re tenê Kurdî diaxifim ji sedî çel û heştin. Navbera em bêjin dê û bava de. Lê me ji wan re îja ev pirsiye me gotiye zariyê we bi we re kîjan zimanî Ew jî 13% baba. ew jî 13 derketiye. Yani em bêjin ji sedî 35 kêm bûye. Kêm bûye. Yani ji sê para wexta ku ewek nifşek diguhere ev tê vê manayê ku ziman zêde çawa bêjin hêl dihele ne tenê ne hêliyê dî. Di wext ew bajarê ku em bêjin mezin in di dişibin metropolan wek Diyarbekirê, wek Rihayê, wek Mêrdînê eger li ew bin bajarê mezin bin li navendê wan zêdetir Tirkî tê axivîn. Yani çarşî û bazar Tirkiye. Wan hinkî ji vir cudatir e. Wan em bêjin navenda wanê jî Kurdî ji em bêjin ji Diyarbekirê jî ji Rihayê jî zêdetir tê axivîn. Derên ku em bêjin çawa bêjin ê qirsal ji bajaran zêdetir Kurdî diaxivin. Kurdiya wan hîn zêde erê. Din navbera em bêjin Zaza û Kurmancê de zêde we ferqek nayê bîra min belkî hebe meriviyê nezek e. Min aliyê Dêrsimê merak kir loma min kir. Yani aliyê Dêrsimê bikaran Bîngöl Dêrsim. Erê ji ber ku yani Bîngolî Dêrsim zatî ji xwe em bêjin hinek Zazayên sekülerin hinek jî muhafazakarin. Me xwestem her du evên parên Zazayan jî binêrin di milkî durum çawa ye. Bo vî me her du bajaran hilbijek. Lê bi qasî ez her du bajara bînim hemberev aniha encam nayê bîra min ez tişkî bêjim ew jî dikeve qeydê dûra xeletî zor e meriv çêbike. Lê çend encamên ber min in ez belkî kanim qala wan bikim ji we re. Wek min got işte ziman kêm dibe û Kekreha divir ez dixwazim tiştekê ew bikim bi qasî ku ve di sayta xwe de malpera xwe de ve ew lêkolîn belav kirîbû. Bala min tiştekê vê çaxê tiştekê pir balkêş hebû li vir bala min kişandîbû. Di wir de mesela pirsên ve henin û dixwazin zarokên ve bi zimanê Kurdî bixwînin, fêr bibin. Ew dê û bav hemû digelin ku zarokê wan yani hemû dibêjim rêjeya bilind yani. Sedî û heşt belê dixwazin zarokê wan bi Kurdî fêr bibin, dixwazin bi kultura Kurdî zêdetir bibin, bi kultura Kurdî mezin bibin. Em de encama viya da em dikarin bibêjin yani Kurd zimanê Kurdî lawastir dibe nav nifşan de tevî ku Kurd dixwazin ku xwedî li Kurdî zimanê Kurdî derkeve. Yani xwestin û kirin navbera wan de ferqek zêde heye. Ev jî tiştekî normal e. Yani divê meriv serviya bifikire. Em bifikirin, akademisyen bifikirin, siyasetmedar bifikirin, saziyên sivîl bifikirin ki çima wisa ye. Niha di nav du nifşan de em mêze dikin ku ziman lawaz bûye û dihele. Lê em dinêrin ku li hêlekê ziman bikarînena wî kêm dibe lê li aliyê din em bêjin xwestina fermîbûna zimên û xwestina ku zariyê wan zimên fêr bibin zêde ye. Yani ji sedî mesela divê lêkolînê de sedî heştê û heşt dibe ez dixwazim. Lê ê ku me ji wan re gotiye pekî hûn çi qas gayret dikin ku zariyê we Kurmancî yan jî Kurdî fêr bibe. Di wê çaxê jî işte em bêjin tenê ji çar kesa em bêjin kesek gotiye ez zêde gayret dikim ku zanibin.
eko خیرات تا که کسی جی فردی جی دیاره ترناکه جبو zaten mesele ev ku dixwaze lê hukmê wî têr nake ku zariyê wî Kurdî biaxife hînkirin taqîbkirin wextan bêjin televizyon, mekteb, çarşî, bazar, derdor, heval, ziqaq her der Tirkî be û tu bêjî ez zariyê xwe fêrî Kurdî bikim ew tiştekî pir zor e zehmet e yani çawa em bêjin tu evekî amûrek müzîkê tu lê bixî ji bo ku tu ji bîr nekî her tim antrenman ji wê re lazim e ziman jî dibe tiştekî wisa yani dibe zimanekî wek em bêjin zimanekî biyanî tu wek îngilîzî çawa em îro ji fêr dibin û bona ku em ji bîr nekin em gerek tim tekrar bikin dibe tiştekî wisa yani ne perçeyekî te yê esasî lê tim tilvî xwedî derkevî xurt bikî dibe tiştekî wisa çimkî em wek awayekî aborî wek awayekî siyasî polîtîk fermî bürokratîk eger ziman nebe li van meydanana nê bikaranîn xurt nebe va zimana axaftina wî bikaranîna wî kêm dibe yani van malbatana dixwazin fêr bibin lê hukmê wan tune ku li hember vê pêla mezina ku Tirkiye kontrola sosyala Tirkî ew zexta mehleyî taxî ya Tirkî li ser Kurda rolekê dileyîzek ku xor bi taybetî di raya giştî de yan jî wargehên civakî de bi Kurdî nepeyvin em dikarin wisa bêjin yani tê vê manayê şert û meç li hember Kurdiyê zor in niha em bêjin işte dewlet roj bi roj işte wek em bêjin 5 sal berê asîmîlasyonekê nameşîne zorê bawekî em bêjin zorê zêde nade ser Kurdî ama ji xwe êkî kiriye heta niha kiriye û wer dewam dike yani mekteb televizyon kar û xebatên di yani zimanê Tirkî awayekî hegemonîk li ser jiyana me ye û ev asîmîlasyonê bibore di encamên lêkolîna we de tiştekî wisa jî hebû nêzîkî 45% dixwazin hem Kurdî hem Tirkî bi hev rabin yani hem di perwerdeyê de hem bikaranîna ziman de di raya giştî de devletî de lê encama we ew e ku li ciyên ku zimanê Kurdî û zimanê Tirkî bi hev re tên bikaranîn di pêvajoyê de proses li aleyha zimanê Kurdî de li ser lehê zimanê Tirkî pêş dikeve tiştekî encamekê we wisa hebû bawerim ne yani ev li çarşî û bazarê ji ber ku Kurdî lawaz e Tirkî tim pêş vediçe ama em bêjin li evê de di mektebê de eger bi mifredatekî hûn mektebê bikin pir ziman em bêjin 2 ziman 3 ziman wê çaxê hûn kanin vêya kontrol bikin yani em bêjin eger zariyek kurmanc be salekî 2 sala tenê kurmancî fêrî evê bibe ilmê bibe sala mifredat baş be yani sala sisiya çara belkî dest bi Tirkî bike her di em bêjin giraniya wan li ji hev yani li gor metodolojiyê li gor pedagojiyê were ew kirin hazir kirin wê çaxê ev tiştek kana tê kontrolkin lê îro tiştekî wisa tune îro tu dibêjî Kurdî serbest e çiyê wî serbest e axaftina wî ew jî sedî sed ne serbest e yani li eskerî em bêjin li derdora filan divan tim evek li ser heye yani talûkek li ser heye çünkü tecrübek wisa hatiye wernawe yani bi awayekî fermî gerek di bi vî zimanî xizmet bidî xizmetê em bêjin tendurustiyê perwerdehiyê bürokrasiyê eger tu vê xizmetê bidî wê çaxê ev zimana tê bikaran yani diya min û te em bêjin wexta ku diçe xestê zane ku eger Tirkî nizanibe derdê xwe baş nikare ji dixtore bêje ew dibe ku ji me re Tirkî lazim e ez Kurdî zanim ji me re Tirkî lazim e ama wexta newere be dixtor jê re kurmancî biaxife yan jî zazakî biaxife wê çaxê zane ku zimanê wî têra wî dike wê çaxê wê zimanê di wargehên bajarbûnê di wargehên urbanîzasyon û modernîteyê de kulturê de di sosyal xizmet de ya rastî devlet jî di ferqa vî de ye ku eger zimanê Kurdî were bikaranîn
ve çağı derfet he ku zamanı Kurdî ji bo Kurda boxa bibe zamanı xwezayî zamanı wan yani zamanı yekem lewra binir ew dobu min xwant nivîsandina têzên bi Kurdî qedexekirine di üniversiteyan de mesela. Yani eviyan nişana ev ku rast di vargeha folklorik da di vargeha rojana da di axaftinên rojana da belê zexm nadete serte lê di demo dezgehên devletî da di demo dezgehên modernîteyê de nahêle Kurdî şixwarecî çêke. Ya naha ev mînaka zanîgeha Dicleyê bû li Artûrê ne wisa wexta ku serî lê dane gotine zimana wê Tirkî bibe ji xwe mesele ji wir dest pê yani problem ji wir dest pê dike dema hûn beşek gêve dikin û beş derheqê Kurdî dibe zimanê hûn çima bikin Tirkî yani beşa İngilîzî wexta tu vekî û tu bêjî di zimanê vê beşê Tirkiye ew jî tiştekî ecêbe zanîngehê daxuyaniyak da got Farsî, Erebî filan jî beş hene zimanê wan gişa Tirkî ne lê ev problemek sistemek yani çawa dibêjin esasî ye yani gerek ne wisa be ev di wexta ku işte vedikin baweriyê bi xwe nayînin hinekî çavê wan ditirse filan vê van ev jî bi vê meselê ve dîsa girêdayîne yani ne tenê ku em bêjin tiştekî xetayek bûye ne ya ê ku beş vekiriye bi xwe bawer nebûye ya jî gotiye ya ez bi xwe bawer bim jî bira serê min nekeve derdê bira ziman yani li Diyarbekirê li nav zanîngehê de em Kurdî biaxivin binivîsin filan lê raporê me tezê me bira bi Tirkî biçin yekê ev tiştanan bi vê mesela asîmîlasyon û talûke û ewa zora li ser zimanê Kurdî tenê giş biviya ve girêdayîne lê ziman mecbûr e ku were naskirin dewlet erê ji va sed sale raporê wan hene hûn jî dizanin dibêjin eger em Tirkî Kurdî ji nav Kurda dernexin problemê mezin bibe gerek em Kurdî asîmîle bikin ceza hatine dayîn filan vîvan lê niha problemek xeterek dewletê wisa heye ku eger îro lêkolînê me yê din zêdetir ev lêkolîna derheqê ciwana de belkî em ê niha qelavî bikin ev tiştekî xuya dike ji me re rê me dide eger tu zimanê xwe ji bîr bikîjî kurdatiya xwe tu ji bîr nakî yani hêstên kurdayetiyê xwestekên kurdayetiyê zêde dibin kêm nabin erê ziman diçe ben ser mesele me ya nifşa ze ya lêkolîna ve ya davî diyare pirsgirêk di nav nifşa ze de ya ew tiştê ku me berê behs kir ve xirabtir e nifşa ze ya ku vê daviyê bû popüler bi taybetî li Amerîka li dinyayê bû popüler diyare global e tiştekî problemekî global e ne tenê di welatên modern da ya welatên wek me nav Kurda da nifşa ze heye tabi taybetmendiyên vî xweser heye em ê ser vîya bisekinin lê bi çend gotina eger îzna te hebe ez ê yani ser nifşa ze taybetî di vê daviyê çi qeslevan çi ye em çend gotina li ser vîya bêjin yani ew nifşa ew vê daviyê 25 salên daviyê ku em bêjin weka mîlenyûma 21 de hatine destpêkê de hatine evkirin heta notu 5 notu 6 dibêjin ku di notu 6 da çêbûne û bi temamî bi dinyaya internetê ve mezin bûne û bi temamî bi taybetî bi telefonên bi eqil û mezin bûne sosyalîze bûna wan zêdetir vê di vargeha internetê de ye danûstandinên rûbirû bi sosyal ya fîzîkî gelek
helse di navan de yani kategoriye kusaya ya ku dibêjin ku pir bi xweserin yani serê xwe difikirin wek ya girêdanê wan gel dê û bavê wan zayıftır e, lavastir e, biya wan nakin tiştê wanê pir lez heye, pir zekînin û pir zû tişna fehm dikin lê tevî biya xwedî gelek stresin dibin stresê de ne xwedî problemên dinin yani dibir de eger em bêjin ew problemên siyasî û komelgehî ya ku ji bo nifşên yan jî Kurdan bi gelemperî ku di warê ziman de problem bû li vir em dibêjin ku înternet heye belkî ew nifşa gencan ku weka nifşa Z tê ew kirin naskirin di wargeha înternetê de bi zimanê Kurdî ku imkanê wan derfetê wê zêdetir e baştir sosyalîze bibin lê diyar e lêkolînên ve hin problemên din destnîşan didin ez anha dixwazim tu ser vê lêkolînê encamên vê lêkolînê bipeyvî. Niha de ev lêkolîna derheqê ciwanan de ez dixwazim wa çend encamê ku me ji wan derxistine wan bibêjim belkî dûre zeman bimîne em kanin bi teferruat ew bikin. A yekem ev ji vê encamek ku ji vê lêkolînê em kanin derbixin a yekem ev e ku li gorî em bêjin 4-5 sal berê hem li gorî em bêjin wexta em gencê îro bi 4-5 sal berê de direwîsînin li hember hevdatînin îro radîkalîzebûyin û em bêjin dildarbûyîna radîkalîzasyonê kêm bûye. Çima kêm bûye? 2013-14-15 de radikalizasyonê di wateya siyasî de bikartînî yan di wateya kulturî de ji ber ku eger em binêrin çawa ji dê û bavên xwe vediqetînin di kulturî de ev ya jî radîkal ew kekêt radîkal e prosesekî radîkal e. Baş ez we baş got ez divê zelal bikim radîkalîzebûyîn em dixwazin ciwan bi xwe vêya ew bikin. Çawa bêjim ew bi xwe vêya Tirkî dibêjin tanımlamak ew nakirin xwe bidin nasandin pênase bikin. Ev çi ye? Divê ew bibêjin. Em ji wan dipirsin du tişta dibêjin radîkalîzebûyîn a yekem île yani em bêjin xwestekên wanê bi kurdayetiyê ve girêdayî bin ku ji bo wan xwestekê xwe kanibin tiştê îlegal jî bikin û em bêjin wek kanibin çek bidin dest xwe yani herin tevlî şer bibin. Beramberî bi nifşa berî. Ji van ciwanana radîkalîzebûyînê ji radîkalîzebûyînê vî tiştî fehm dikin. Wek we got erê em bêjin bi awayê di wexta em wan û dê û bavê wan tînin berhev xwestekê wanê kurdayetiyê ji dê û bavê wan zêdetir e. Bi aliyê polîtîk de xwestekê wan zêde bûne, bilind bûne. Lê xwe radîkal nabînin. Mesela 2013-14 de pêvajiyek prosesek çareseriyê hebû û Kurd xwedî bawer bûn. 15-16 de şer dest pê kir û li bajaran şerek qewimî û ew şera hem problemek derxist holê ku em bêjin jiyana însana hinkî wa tehdeda însana a duyem jî ew şera em bêjin aliyê Kurd têk çû di vî şerî de yani bi aviyê çekdarî têk çû. Wexta ku vîya dibînin çekdarî û radîkalîzebûyîn ew a xwe bandora xwe kêm dibe. A duyem îja çi dibe? Dixwazin yani şert û mercê Tirkiye diguherin dewlet zexm yani xurt dibe û aliyê Kurd em bêjin lawaz dibe. Li hember vê tiştê şert û mercê xwe dîsa dihesibînin û berê xwe em bêjin ji aktörên karizmatîk ê Kurd berê xwe ev aktörê ku em bêjin dest wan de çek hene ji wan berê xwe digerînin aliyê sivîl. Wek em bêjin
ne Murat Karaylan, ne Cemil Bayık, ne Duran Kalkan Evci aktörün kesin ku müşterek din naskırın bitirkan ra baverim aktörün usa evdikin. yani mesela Şaradikin idol. di nav Kurdên ciwanên Kurd de em bêjin ne işte Cemil Bayık Duran Kalkan Selahattin Demirtaş dibe em bêjin Eko jari Türkancı piçekte kabul kirin. yani alaka bu em bêjin alaka dayîn çawa dibêjin ciwan memnûn bûyîn girî tiştekî dine lê em bêjin wek pêşengekî dîn ew tiştekî dine em bêjin ev ciwanên îro belkî em li ser biaxivin işte Ekrem İmamoğlu da acibînin hema Selahattin Demirtaş ji wî zêdetir de acibîn yani di aliyê çarçoveya kurdayetiyê de berê xwe ji çekan da digerînin sivîlizasyonê dixwazin ku bawekî sivîl ew bimeşe ne tenê em bêjin Kurdên çepkir yani ciwanên Kurdên çepkir ê ku em bêjin 4-5 sal berê bawekî İslamî radikalize bûyne yani mesela em bêjin Hizbullah ciwan re Hizbullah Kurdistanê ez xal dikim Hizbullah ciwan re em bêjin ewekî peştir bû îro pişta xwe didin Hüdaparê nadin Hizbullahê yani ne bi awayekî em bêjin çek û îlegal Zêdetir meşru. a duyem di nav ciwanên Kurd de bêkarbûyîn yani êkî karekî wan tune û êkî xwendevan jî ninin ji ê Tirkiye zêdetirin a sêyem em bêjin ciwanên Kurd ji ê Tirkiye zêdetir seküler dibin û di nav van ciwanan de ê ku em bêjin nêzîkî HDP û PKK ne dîsa ji ê dina zêdetir seküler dibin alaka wan bi müzik û çand û kültürê ji ê li gor ê Tirkiye zêdetir e dîsa encamek balkêş ev e ku di nav mesela ji bo me ji bo dê û bavê me CHP aktörek wisa bû ku dûrî me bû em jê xwe dûr dixist çünkü em bêjin Kemalîst bû bo hineka em bêjin partiyek 100 salî a Tirkiye damezrandiya faşîst bû filan bîvan va hikaye ji ciwana re jî tim hate gotin û ji ber çavê ciwana jî heta niha wisa bû lê va 3-4 salin CHP hinkî polîtikaya xwe diguherîne hinkî jî em bêjin HDP û CHP HDP cana pişt dide CHP wek işte hilbijartinên herê şara diyariyan da li İstanbulê Edenê Ankara'yê İzmir'ê filan divan va tekiliya hinkî wan nêzî hev dike û mêze dikin ku CHP dilê Kurdan va di 3 salê naşkîne CHP'k nûh tê li hember wan CHP berê hikaye bû dê û bavê wan ji wan re gotibû lê CHP niha îro ew bi xwe tecrübe dikin li gor wî hesabekî dikin û dibêjin ku em CHP ku îro em tecrübe dikin em divê em wê esas bigirin û pozisyonekê bidin ji bo vê yekê em bêjin di nav malbatê me de yani dê û bavê me de CHP partiyê herî dûr bû ji bo Kurda îro a duyeme di nav ciwanên Kurd de CHP partiya ciwanên Kurd a ê duyeme ev jî va faktörê ku min got yani eger divê em ray nedin em ê ray yani me gotiye partiya we yekemîn kî jane mesela gotine HDP pekî partiya we ya duyemîn kî jane partiya wan a duyemîn jî gotine CHP lê ciwanên ku pişt didin AK Partiye ne HDP ji nav van ciwanan jî ji her çaran yek partiya wan ê duyemîn HDP ye yani divir de avantajek ji bo HDP heye HDP dengdarê xwe ciwan wenda nake zêdetir yani piraniyê wan dîsal ciyê xwe ne û ihtimal heye ku ê ku ji AK Parti aciz bûne û jê nememnûnin pişt berê dabin werin HDP ama ê ku ji HDP diqetin û diçin AK Partiye ne ciwanin yani zêdetir ew in a yekî din ciwanên Kurd li Tirkiye hem ji jiyana xwe hem ku li Tirkiye jiyana Tirkiye yani li Tirkiye dijîn û ji vêya hem em bêjin kar û xebatên şaredariyan hem jî mesela aboriyê ji her tiştî kêmtir memnûnin wexta ku hûn bi gencên Tirkiye re dirawîsînin tînin hem berav
ev tevê manayê ku yani problemek wan heye şert û mercê wan zor bûne şerek dîne em bêjin yani va welata huzurê wek ciwanekî Tirk nade ciwanekî Kurd lê ev nê vê manayê ku jî em bêjin wek ji hev qetandeyek epistemîk jî çê nabe yani bêçaretiyek niha li hember wan li ber wan e lê dîsa em bêjin pêşeroja xwe li Tirkiyeyê ava dikin ne em bêjin va welata ji me re nabe em berdin herin filan tiştekî wisa ê ku bo xwendinê em bêjin bo perwerdehiyê dixwazin biçin Ewropayê zêde ne lê li nav gencên Tirk de jî zêde ne ama ne ku em bêjin bi motivasyonek siyasî naxwazin biçin Ewropayê bi motivasyonek em bêjin kariyerîst dixwazin biçin Ewropayê ev tê vê manayê ku meseleyê wanê siyasî her çi qas zor bin jî li Tirkiye dixwazin li hindir Tirkiye problemê xwe em bêjin hal bikin di nav ciwanên ez di duyê diman ez wan jî bêjim di nav ciwanên Kurd de jî em bêjin ê ku nimêja xwe dikin dîndarin hene yani dildarên HDP ne wek tên zanîn ku işte em bêjin bêdîn in lê ciwanên Kurd wek hinekî muhefezekar dibêjin işte ew ji me oldartir in ne tiştekî wisa jî ne mîna ciwanê Tirkiye hûn a yek din min ji serî de gotibû yani asîmîlasyona kulturî nayê vê manayê ku ji xwestinê xwe polîtîk dev jê berdidin ne wisa ye bilaks zêde dibe yani em bêjin xwestekê wanê polîtîk êvan ciwanana zêde dibe û wek min got aktörê legal de zêdetir Demirtaş lê piştî wî aktörên wek İmamoğlu yani ê ku em bêjin ne Kurd bin û dilê Kurdan neşikandibin ji bo wan em bêjin gotinên ku dilê wan xweş bikin dikin ev aktörê wisa eleqeyan ciwana dikişîne di vê evê de çarçoveyê de işte ev nezî 10 xal bû min got di vê çarçoveyê de hinek ew derdikevin hember me hinek derheqê ciwanên Kurd de hinek ezber hebûn işte digotin işte ciwanên ku pişt me tên çawa dibêjin wê radîkaltir bin digotin nifşek behoz tê ciwanê yani seherê me dide ku ne wisa ye ê niha ciwanê îro zêdetir ji diyalogê re ew in yani îmkana waya dixwazin ku diyalog îja mesela asîmîlasyonê tim devlet dibe eger em zimên ji wan bistînin ew ê kurdayetî ji bîr bikin ne were ye ne wisa ye heta niha işte we digo eger em mesela Kurd ne meselek siyasî ye meselek aborî ye eger em aborî hal bikin mesela Kurd jî namîne tedî ezberek wisa jî heye ev ezbere jî ne rast e wexta ku refah zêde dibe ew ji em bêjin ji radikalizasyonê dûr dikevin lê bi aliyê siyasî de yani aliyê sivîl ve xwestinê wanê siyasî û Kurdî wan da nabin yani tiştekî wisa Kekreha ji bo ku fikra xwe berdewam bike ez çend pirsat xwazim deynim ortayê yekem ev ya çi qas bi girêdayî bi yani nifşa zeye ev prosesana duyem ev lêkolîna yani em bêjin heya xortên ciwanên 18 salî 20 salî 21 22 herê zêde 24 sal ne waye di nav wan da gelo ew çi qas proseseke bi îstîkrar e yani em hemû di xortaniya me de di 17-18 saliya me de îdolên me reva hebûne müşterek hebûne ê ku ji me re huzurê didin aramiyê didin ew qeme vedikin ê ku ji aliyê em bêjin cîvakê we popûlerin meşhûrin lewra em jî bi yawan dikin weka birê yawan bi dîtina wan bi nêrîna wan ev dikin tev digerin lê tabî di prosesa polîtîzebûyînê de
مروف گریدانین دن چه دیگه پیدا هدی yani anaha mesela lekolinin ve de du tış derketine beri pırsa Kurdi mesela problema ekonomiku ya fakirti u khizani le bameci usabu le demamay da ji usabu de nefşe salin hafteyi da ji usabu le ma ev revşaxay ekonomik ev khizani buna Kurda برژه که مزن ما گریدانه ما او سیاسی گریدانک ما چکر مدید کو او جرفشا کردا کو آزاد نینن ولاتی وان نینه بدست خو اداره نکن او جه ایزوله نینه به و گریداییه yani mesela ekonomik şey mesela khizani bunji de parametreyin pırsa Kurdine yani pırsa Kurdiye evya mrof pişre nanti xortani axada belki ev gredan ev nake legava ku politize dibin dibe ev gredan dest bedike dina Kurda da çe dibe dibe vate da as ev politize buna ve nefşe pıçek fam nakim yani kijan varida unde bejin ku bir baş politize ben yani çiye rey xwede de HDP yan nizanım çıkriye aktivite buna bir çiye disi var siyasi de ku yani netene cenabete hun havalin akademik edilci az dibinem ve tespit edikin ku problem nine vaya siyasi em evdibin siyasi em bilind dibin rabuneki heye yadın liber tişteki denci tkazım ser zede bikim ev ya tabi mesela sosyolojiye makro sosyolojiye ev ya pergringe tezanin ku meseleyin ideolojik u siyasi xwedî istikrar ninin yani demkine politika her em bejin faktora avakerî bingehîn nîne kültür zaman mesela netevide siyasi de ye her yani berdevami komelgehi ev ki nasnameye avadikin ev tiştin gavaku kültür tünnebe gavaku ji kültürü durdkevi gavaku ji zaman durdkevi ev bilindbuna siyasi yani vaka çibejim bugure metafora ev ki vaka balone ki ku sıba kare bitaqe u Kürt dinav Kurda da brasti tekçuneki xrap vereseri yani ev problemin bi avayı dibe nizanım çek berfirehtir vere genge şekerim biyamın yani ev encamin ku esliber ev kave münakaşanakim beguman hun برین متدین باش و لکر و او دانیان بدست خستنه لیدوی او دانیان براستی پچک برفرهتر وره آنالیز کرن. نه دسری دزویا بجیم اف لیکولین و راپورای وره نویسین و در راپوره ده و آنالیز برفرهتر ورن کرن. آدویم انجام درخستن و آنالیز کرن تشتکی دنه. Yani encama ez kanım derxim, ez kanım bejim hun analiza bikin. Çima varaya hun analiza bikin. Ya jî werin em tev bikin. İşte em bejim sporên wek we, sosyolog, akademisyen, siyasetmedar. Çima ve mesela usaya, ve mesela jmera ve encama jmera çi Spartakê de bermeko dispereme em vê hal bikin, divê ew bifikirin. Yani her tişne karine ew ayek aduyem beri ew rapor dibe berfirehtir ev be brasti mirov akademisyen dibe analiza wî bike îro nexwe belki cenab-ı tecdîtiye ew Ertuğrul Özkök'e sosyologeke yani mühendiseke Türkaya sosyal pir ew ke pir baş e ew bala wî kişandiye ew ke ve encamên wa lêkolînan ve وکه جو ترکاره دبیجه یعنی اون راحت بن ویا بکارانینا زمان کردی چاوکو جناب تگو نزدیکی 30% دناو کرده ده او بویه کم بویه راحت بن یعنی او جت تشتکی گرتیه و آنالیزاوی بویاوی چکریه بگومان کرد دبیر لبر لسر بیا بهتر بسکنن به تایبتی سیاست مدار
بالتایبەتی سیاسەتا ئینتەلێکتوێلین کورد ji ber ku ew problema herî mezin e, problema me herî mezin e. Niha min çar not girt bi vê nexweşa. A yekem ez ji dawiyê de dest pê bikim. Ez çûna Ertuğrul Özkök biyama, ez ê bitirsiyama. Çünkü ez 7 sal e dibêjim ku eger ez zimên ji ortê rakim, kurdayetî ji ortê radibe, lê encam wernabêjim. Erê ziman kêm dibe, lê kurdayetî namire. Ev mesele gerek were analiz kirin. Lê ez em bêjin Kurdiyetiya siyasî. a siyasî jî. Ez ê niha wê fira bikim. Niha îja va encama ji Kurda re jî tiştekî talûke dibe. Wek we got. Yani erê wexta ku kultur asîmile dibe, nasname asîmile nabe. Tamam. Tiştê dawiyê dimîne çi pere dike? Yani ji me re çi dimîne? Holê tiştek namîne. Divê aliyê em bêjin Kurd jî di vî awayî em bêjin mesajekî xwe re derxin ki yaw ne tenê nasname gerek çand kultur ziman were xwedîkî yani ew be wenda nebe gerek em polîtikayê wisa bifikirin û bikin. Îja çawa meseleya ew kurdayetî wenda nebe niha a yekem Kurdibûn hêdî li Tirkiye ne tiştekî gayrimeşru ye. Erê zordarî, zorî li ser heye filan bivan. Mesela encama prosesa çareseriyê a çareserkirina meseleye Kurd bînin bîra xwe 2013 û navbera 15 de dewam kir. Me çi bi dest xwe xistibû ew ji dest me çû lê meşruiyeta axaftina Kurdî, meşruiyeta Kurdî a zimên nehat wenda kirin. Mesela em bêjin qeyûmen hat tebelayên kurmancî danîn yan jî Kurdî danîn herkes şaş bû û çawa dibêjin rexne kirin. Îro însanê ku siyasetmedarên Kurd jê re dibêje însanekî faşîst e wî ew derket got we tebelayana damînin. A duyem li bajarê Rojavayê Tirkiyê zêdetir em vîya dibînin. Kurdibûn piştî 2013-14 de bûye tiştekî eşkere. Hêdî bi taybetî jî ciwan piştî wê demê vir de Kurdibûna xwe venaşêrin. Mesela em bêjin dê û bavê me zeman wexta problem bû, zor bû, zehmet bû li bajarê Tirkiyê vedişartin Kurdî nedaxivîn filan wî van. Îro 2013 de li Tirkiyê Kurdibûn bûye tiştekî meşrû û va ciwanana bi Di jiyana rojane de lê di raya giştî ya kamusal wargeha kamusal da ne wisa ye? Di wargeha kamusal de hatiye naskirin. Em bêjin Tirkiyek kane bêje ez te meşrû nabînim, ez te işte wek mafdar nabînim filan lê nikare bê tu ji Bilinmeyen bir dil. Parlamento. Parlamento wisa dibêje lê parlamenter jî bixwe zanin ku ev tiştekî nerast e yani. Yani mesela ez hinkî qala ciwanê Rojavayê Tirkiyeyê Kurd bikim ji ber ku vê seheyê de çar bajarê mezin li wa derna jî hebûn. Mesela dibêjin 2013-14 de kurdayetî bû tiştekî em bêjin legal û meşrû em bi wî hatin me ew ferq kir. Lê dureket zorê em me Kurdîtiya xwe me berneda. Me em bêjin karûbarên polîtîk berda, me radikalizasyon berda, me tiştê di berda lê kurdayetî me berneda. Ca ê ku kanin biaxivin, diaxivin, ê ku nikanin biaxivin, neaxivin falan bîvan. Ev tiştekî dine. Mesela di polîtîzasyon çawa dibe. Wek ve got meseleya aborî bi meseleya Kurd ve girêde ye. Ne tenê aboriya Kurda bi meseleya Kurd ve girêde ye. Aboriya Tirkiye jî bi meseleya Kurd ve girêde ye. Yani matematik li holê eger aniha em derxin em bêjin va 40 sale me çiqas perawenda kiriye. Yani wek Tirkiye çiqas perawenda kiriye di şerde. û ev pera bo şer bo tiştekî de hatira xerç kirin. Ew ê çi bibiya? Meriv kana hesaba hesabê wisa derxel. Ji bo vî em bêjin îro di aliyê aborî de çi hebe bi meseleya Kurd ve tê girêdan. Lê dîsa va karê girêdayînê
ne kare civanaya, kare minuveye, kare akademisyene, kare yani profesyonel, insanı profesyonelin u kare siyasetiye. Mesela hun embejin vek tezeki, vek makaleyeki kanın veya bağvaki zelal binvisin. Le her civan nayı veya naxune, gerek siyaset veya bigre, medya veya bigre, embejin insanı aktivist veya bigrin, bi du gotunan, bi sê gotunan, bi awayekî zelal veya kamusal bikin. Yani berfirehtir alaka insana bikişinin veya. Lê ciwan mesela çi to politize dibin? Em dibêjin tu eslê te çi dibe ez Kurdum. İşte ez Kurdî zanibim jî nizanibim jî ez Kurdum. A duyem mesela em bêjin berê 20 sal berê 10 sal berê em bêjin 100,000 insanê 100,000 Kurdên ku cara yekem wê deng raya xwe bikar bînin ji wan nîvê wan nedidan partiyên Kurd. Zêdetirê wan didan Partiya Tirkiye. Îro ji 10 para 6-7 parê wan direkt raya xwe didin partiyên siyasî ê Kurd û ev partiya îro li Tirkiye yani hûn polîtikayê biecibin neecibin ew tiştekî din. Li Tirkiye ew çi qas bêje jî ez ne Partiya Kurdum dewlet wê Kurd de hesibîne û Civat çi sadine îja Kurdbûn bi awayî siyasî yani ji bo HDP ez dibêjim bûye tiştekî krîmînal. Dîsa jî va ciwanana diherin dengê xwe didin HDP. Mesela em bêjin dêw bavê wan di heftê Hezîranê 2015 de carê çû dest deng da HDP û wexta ku şer dest pê kir dîsa jî dûr ketin. Du point jê kêm bûn. Lê va ciwanana dûr nakevin. A duyem ferqa wan ew e ku dibêjin ku ziman eger ê zanin jî ê nizanin jî dibêjin ziman gere dibe fermî çimkî ziman bi nasnameya me ve girêdayî ye. Yani ferqa wan heye ku hişmendiya wan heye ku ziman lazim e bo Kurdbûnê. Yani sibe yek jê re bêje ez çi to zanim tu Kurdî divê zanibe ku Kurdî divê dêw bavê me rê me nedaye mektebê tu nebû filan bîvan min ez hîn nebûm lê ev meseleyana mesela em bêjin işte zimanê Tirkiye fermî gerek çi to be dibêje gerek Kurdî ve zimanê fermî gerek li mektebê gerek li nexweşxaneyan ev xwestinan bilind dibin kêm nabin. Îja ne tenê em bêjin wek min got li Tirkiye jî li warê Kurdan de jî tim em her tiştî wek homojen dihesibînin. Mesela tu ji dildarên HDP bipirsî ê ku rayê xwe didin AK Partiyê eleqa wan bi meseleya Kurd û derdê Kurda ve ne wisa ye mesela ne tenê ê bilin yani mesela divê vê lêkolîna ciwanan de Kurdbûn ji bo wan îdeolojiyek e. Ê ku dilê xwe dengê xwe û dilê xwe dane AK Partiyê jî ji bo wan jî ziman, çand, Kurdbûn tiştekî meseleyekî esasî ye û dixwazin van mesela were halkirin. Yani em bêjin wek em bêjin ezberek heye ku işte ê ku deng nadin HDP eleqa wan mesela Kurdin ev ezbera jî xelet e yani di sehaya me de tiştekî wisa vedkeve. Ev Kekreha ew ka me pêş dikeve saetê me yani ew tiştê ku me dabû pêş ya rastî me 15-20 deqe dikarî bêjî me ew kiriye. Lê ez dixwazim tiştekî bêjim pir cara me ev dikin suçdar dikin rexnemetînin dibêjin ya hûn ê ku zanîstê de kar dikin hûn problema datînin lê çareyan nabêjin yani çare çi ye aniha we got nifşaze wisa bûye Kurdî ev nake ji dûr ketiye ji zimanê çareyê wî çi ye ya rastî divê esas li ser biya mirov divê serê xwe bêşîne tevî ku divan lêkolînan de ji xwe armanca wa lêkolînan ew e ku em probleman destnîşan bikin wana keşif bikin û ya di raya giştî ya Kurdî de gengeşe bikin û herkes fikra xwe ser wê bêje da ku em çareyan bikin em bêçare nînin em ne ku divê li ser li encamên wan lêkolînan em bikevin bêhêvîtiyê bêçaretiyê na bilekis münaqeşekirina me jî îro armanca wî ew e ku em balê bikişînin ser problemê xwe
ji ber ku em dikarin çareseriya problema bikin eger em weka cîwatekê netewî weka sivîl siyasetmedar entelektüel serbiya wan problema gava ku em wan problema derxin ortayê bi gotinekê sosyolojik ve problematîze bikin û çareyan ev bikin. Ez aniha nizanim cenabê we çawa difikire lê ji bo bi taybetî nifşa ze bêguman me got ku mekana wan wargeha wan internete yani ya vê nifşê du tiştê bîra min ku mirov divê ya serbiya münaqeşe bike û siyaseta wî çêke. Yek ev e ku di wargeha internetê de rûyê Kurdî yani îmaja Kurdî, Kurda, kulturî û ziman çawa dikare ji bo nifşên nû ya ciwanan bête balkêşkirin ji bo bikeve dinya wan bibe parçe ji dinya wan ji wan re wateyekî vî hebe wateyekî nû ji bo wan hebe divê li Serbiya mirov divê serê xwe baş bêşîne. Duyem jî taybetmendiya dinya wê nifşê ev e ku di sosyalîzebûna wan de internet ew hevalê wanî internet ya deridorê ew tiştên wan lîstikê wan tiştê wan esasın esas min pirsekê min li vir hebû yani gelo ew nifşa ze ya Kurdan çend saetan di internetê de dimînin ji ber ku min lêkolînekê ya global min xwend hin welatan vê pirsê bi hududkirina saetan ya zaroka di internetê de heta ciyekê ew kirine rasyonalize ez bêjim kirine yani em bêjin tu dikarî 5 saeta di internetê de bimînî lê divê 2 saet jî bi dê û bavê xwe bi hevalê xwe bi fîzîkî bi rû bi rû divê bidî bistînî têkiliyan ew bikî yani heman bêjî lêkolînek heye di temamiya dinyayê de hatiye çêkirin kulturên ku bi vî avayî vê meseleyê çareser kirine çek serketîne li ew deverê ku zarok bi saetan bi 10 saetan li internetê ne bi dê û bavê xwe ji wan yani biyanîbûnekê çê dibe di navbera wan de û lewra jî ew hafizaya komelgehî ew hafizaya netewî dîrokî kulturî û ziman ji xwe bi dê û bavên xwe napeyivin çawa ziman yani problemê zimanî ne tenê zarokên Kurd hene problemê zimanî ya Brîtanya jî heye yani İngilîziya wan jî yani ew kapasiteya İngilîziya wan bûye gelek bi hudud yani ew problema global ne tenê zarokaya lewra divê tiştê de yani peşniyara te heye yani em tu zanî em çareyan nabînin lê dîsa jî siyasetmedar aniha me temaşe dikin ew pirsek hesana bû berê ez wêya bibersivînim çi qas di internetê de dema xwe derbas dikin me ev pirsa ji wan pirsiye me gotiye hûn çi qas di zemanê xwe di internetê de derbas dikin ê ku gotiye hema tu bêje ez sibê heta êvarê di internetê de me ji sedî 23.9 yani em bêjin ji her 100 kesî 24 kes gotiye sibê heta êvarê di internetê de me ji wan ji sedî 13 gotiye ez navbera 6 saeta û 10 saeta rojê di internetê de me çel û yek ji sedî çel û yek gotiye ez 3-4-5 saeta di internetê de me ji 2 saeta û ji wê kêmtir jî ê ku gotine 22 dine yani 21.9 tu bêje 22 dine yani bikaranîna internetê zêde ye lê li Tirkiye jî wisa ye yani ji ciwanên em bêjin ne Kurd ê Tirk zêde ji hev dûr nakevin ev bersivek wê pirsê vebira adin
دیسان چند نوتی و گرتن از وانا دوید حیا او نوتا اگر ممکن بکم نوبری دوان ساعتان ده بابت شید سر بابتان سر کیجان بابتان ده دیگرین که پی او دکن مجاراوان چیه او سر ویاجی او که هیا یعنی پرسیم به هبون yani internet de hun kîjan ewan dikin yani vê zemanî hûn çawa derbas dikin ez vê jî hema ji we re bibêjim mesela zêdetirê wan teqekî zêdetirê wan Instagramê bikartînin biborin tamam betir fotoğrafın mesela ji tedî ev pirsa ne tenê bersivek wê tenê nine yani internetê de hesabê wan Instagramê Facebookê Twitterê bi hev re hene yani ne yek çend ewana xalakanin bixwazin kanin bibersivînin ji sedî heştê wan heştê hinkî zêdetir gotiye ez hesabê min internet Instagramê heye û ez bikartînim di WhatsAppê de zamanê xwe derbas dikin Twitter hinkî di nav ciwanên Kurd de ji Tirkiye zêdetir e mesela li Tirkiye ciwan li Tirkiye ji sedî bîst û neh sîye Twitter bikaranê Twitter li nav ciwanê Kurd de sedî çel û nêzî çel û çariye yani çarde xal jê zêdetir e ev tê vê manayê ku hinkî meseleyên polîtîk ji ber ku او portreya ku de encama lêkolîna we de derketiye ortaya ku Kurd gencên Kurd siyasî zêdetir siyasî ne kultûriya ku şu min Twitter'de ew profil ya rastî berê lêkolîna we min ew kirîbû min derxistî bû ortaya di Twitter'de ew pir eşkere pir zelal e yani ê ku Twitterê bikartînin ji ciwanên de zêdetirin nav Kurdan de işte Facebook, Twitter, YouTube, WhatsApp, Instagram vana bikartînin tiştên din kêm min em bêjin wek TikTok, Spotify, Pinterest falan bîvan tiştê kêm min lê tiştên wek we got işte tiştên balkê jî derdikevin holeyî lê ev rexneyek ku we got tê zimên işte ya hûn lêkolîna dikin meselê derdixin holê û hûn vê wî jî tiştî nakin yani ez var rexneya ez nadim ser xwe ji ber işê me nîne esas işî siyasetçiya ye ne yani hûn wek akademisyenekî hûn kanin analîzekê ji vê derxin ez wek em bêjin lêkonîrekî kanin mesajekê ji vê derxin lê karê min hine ku ez siyasetekê li ser vê encamê çêbikin karê min encam derxistin e karê we analîzkirin e karê siyasetmedara û saziyên sivîl tiştekî din e divê her kesî her tiştî ji her kesî em hêvî nekin yani karê min ê lêkolînê û siyasetê wexta tê keve nave ji xwe hûn bi lêkolînê min wê çaxê bawer nabin mesela meseleyek ve got internet yani ev nifşa ze dema xwe di internetê de derbas dike divê meriv bi internetê em bêjin internetê bike Kurdî û yani tiştê ku kêm dibe meriv li internetê ciyê tije bike yani mesajek wisa ve got ev tiştekî balkêş e yani ev tê vê manayek jî eger ciwan mesela çi kêm dibe ziman pekî ciwan zêdetir li kunin li internetê ne ha gerek tiştê ku kêm dibe ew derê ku zêde lê dema xwe derbas dikin hûn li win derxin hember wan ku ew ya çawa bêjin bikar bînin yani li hember wî werin em nikarin ciwana li vir sûcdar bikin em nikarin işte internetê sûcdar bikin ya internet ji xizmeteke dixwazî tê Tirkî bikî dixwazî tê Kurdî bikî dixwazî tê em bêjin mesajê xwe yê çepkir dixwazî ê rastkir dixwazî çi dikî tikanî belav bikî lê em bêjin tu dikevî YouTubeê milyon video hene kîjan videona tên temaşe kirin ê ku bala me dikşîne ê ku bi me xweş tê ê ku diqeta me dikşîne ê wele tu eger muzîka Kurdî de ê ku herê zêde bala wan dikşîne ê ku godar dikin kîjan tîp muzîk e ve bawerim ji bo Ehmed Qaya gotî bû Tirkî weka müşterek e ji bo wan lê zimanê Kurdî de yani muzîka Kurdî de kîjan tîp muzîk
ev pirsa me kîjan em bêjin hunermendên Kurd hûn de ecibînin me negotiye, me tenê gotiye kîjan hunermend. Hineka Tirkî gotiye, hinek Tirk gotiye, hinek Kurd. Lê Ehmed Qaya Sezen Aksu filan hene, lê di Kurdan de herî zêde Ciwan Heco ye. Piştî şivan perver e. Mem Ararat mesela em bêjin nifşekî nû ye. Şivan perver min jî gudarî dikir, tu jî dikî bavê min jî gudarî dikir. Lê ev ciwanan jî dikin. Lê Mem Ararat yani eko temenê wî ji em bêjin sî pêncî çelî zêdetir bin belkî nas jî nekin. Ev ciwanan Mem Ararat jî. Lê Şakîro jî guhdar dikin. Yani va çawa dibêjin çeşit çeşit e, ne tenê bi awayekî ye. Aynurê pardon me got temaşekirin guhdar dikirin. Aynurê jî guhdar dikin. Yani ev nifşên hunermendên nûh jî guhdarî dikin. Yani ji Ciwan Heco ji şivan perver heta em bêjin Mem Ararat û Ciwan Aynur Doğan filan gişa guhdar dikin. Yani zevqa wanê em bêjin guhdarkirina muzîkê hinkî bi reng e yani çeşît e. Ev çawa dibêjin ev meselek balkêş e. Ne tenê em bêjin pop an jî ne tenê arabesk renk ew ê wanê eleqayan bi muzîkê re heye. Ji xwe êku muzîkê filan dikin jî hene yani em bêjin amûra lê dixin filan divan me ev jî pirsîne belkî niha li ber min tunebin. Lê divê barê de tiştekî bibêjim di naberê de ez jî pir cara di ew YouTube'da bi taybetî ew münaqeşeyên di nav evkê de dedît muzîka Kurdî çê dibe, Tirk û Kurd di nav xwe de münaqeşe dikin. Ez gelek evkim li wir gelek teqîb dikim. Bala min kişandiye eger muzîkek Kurdî ji aliyê guhdarên Tirkan ve tê hez kirin xortên Kurd gelek giringiyê didin vê muzîkê. Gelek pê digirin ew heta yani pesnê xwe didin ku Kurdin û ew kin yani ew jî yani ev ya problemekê bejirandinê qebûlkirin ji êdin ji ötekiyê problemeke giring ya vê di daxwazên wan de çi bixwazin çi hez bikin rolekê giring dileyîze. Ya ev mesela bêjin ne tenê cem ciwanên Kurd niha wexta tu dibêjî hûn ji ciwanê Tirk re tu dipirsî hûn ji kîjan hunermendî yan jî çawa dibêjin sîngir jê hez dikin muzîkbêj jê hez dikin wexta ji we re dibêje Tarkan. Hûn dinêrin çima Tarkan tê gotin? Çünkü Tarkan popüler e. Popüler bin çi ye? Televizyon wî derdixin. Jarî Ewropeyan jî piçek hatî bi qebûlkirin loma ji bo Tirkan jî wek qebûlkirina nastemeya wan tê ew kirin. Eger ji bo em bêjin yekî ku ji te pêştir tê xuya kirin bi awayekî polîtîk bi awayekî siyasî yani ne wek qabiliyet. İşte tu min destî ew xwedî dewlet e filan bivan yani ez wî awayî dibêjim yekî egemen xwedî erk ji tiştekî te hez dike tu bala xwe dikişînî wir yani mesela televizyonê wî wexta ku em bêjin Ciwan Heco derdixin yan jî em bêjin Aynurê derdixin işte Kral TV wexta klîbek Aynurê derxe filan tu jî dibêjî ha ew Kurd e dilê te pê xweş dibe dûra tu derê Aynurê gudarî dikî tu stranê wê dijî gudarî dikî filan bivan ama di vir de ciwan em bêjin êku ne popüler jî jê hez dikin û guhdar dikin ne tenê ew îja ev tişte bi ew ê re jî eleqedar yani zaman diguhere tarza müzikê a Kurdî jî diguhere tarza nû ji nifşên nû re zêdetir nezîkî wan tê û lema jê hez dikin işte Mem Ararat belkî herkes jê hez neke belkî Aynur bavê min guhdar bike belkî jê hez neke lê Şakîro ji wî re pêştir e ama ev ciwanana ev nifşên nû bi wan re tev ew dibînî ew jî diguherin müzik jî diguhere di nav vê guhertinê de em bêjin bêjekî popüler derdikeve holê û bala wî dikişîne jê hez dikin yani em bêjin fehamkirin tiştekî normal e meriv vê ew rexneya we meriv fehm dike lê problem ev e ku yani ji xwe Kurdbûyîn ne tiştekî em bêjin popüler e li Tirkiyê ne tiştekî
em bêjin hegemona ne tiştekî qamûsal e. Ji bo vê yekê eger di popüler di nav kultura popüler de em bêjin ew warê qamûsal de Kurdek derdikeve bala me jî dikişîne, bala Tirka jî dikişîne, bala me henkî zêdetir dikişîne ji ber ku bala baş pê qebûlkirin em pê pesnê xwe didin em bi bo me rolekî dileyîze ji xwe piçek jî mesela Demirtaş di barê siyasî de piçek wisa ye ji aliyê Tirkan ve piçek hete qebûlkirin ême jî ji bo me jî bu şîrîntir bû yani ji bo me şîrîntir. Were Belê eke reha ez gelek spas dikim heya bira anaha eger pirsên binêran hebin em ê çend deqayan jî em ê yan me got 15 deqa ev bikin çend pirsenin yek ew kirine ew anketa davî kîjan bajarên Kurdistanê de hat danîn Seyda Alpşen ew anketa davîn kîjan bajarê de pirsa duyem hûn yan jî evên ku kar didin we dema ser Kurda kar dikin hûn li Elezîzê, Miletiyê, Semsûr, Dîlok wek bajarên Kurdan dijmêrin yan na? Du pirsenin. Meriv li ku dikare anketa ve peyda bike gelo Feysal Taşkıran pirskiriye. Tamam. Anket hin sedîset me rapor neqedandiye û me hin neweşandiye lê wek vê bername me çend bername qala vê anket vê lêkolînê kirine di Google'ê de rawest işte reha rojgîra Sûn Kurd Z kuşağı filan divan wexta hûn lê bigerin heta na çi derbere vê tiştê hatiye gotin hûn karin bibînin a yekem ev a duyem ev lêkolînê yani wexta lêkolînek tê kirin evren çiye hûn berê wî hesab bikin dû re hûn dikin ev lêkolîna mesela ciwanên Kurd kiriye me çar bajarê mezin ê herêmê kiriye û çar bajar jî ê Tirkiye kiriye li herêmê me wan Diyarbekir, Riha û Mêrdînê kiriye û li Rojavayê Tirkiye jî me li Edenê, Mêrsînê, İzmirê û Stenbolê kiriye ev pirsa Seyda Alpşen bû pirsa wî du hinekî ew e yani işte hûn Elezîzê, Meletiyê, Semsûrê, Dîlokê wek bajarê Kurdan dijmêrin anna ev çawa bêjin nîqaşek siyasî ye. Dibate sosyolojik de dipirse bawerim. Yani sosyolojik mesela asimilasyonê qist niha teknik vê evê zêde nake problem. Çünkü teknik mesela bêjin Elazîz divê hinek lêkolîna de heye hinek lêkolîna de tune. Meletî de hineka de heye de hineka de tune. Dîlok de hineka de heye de hineka de tune ye. Çünkü ihtiyaç çi be li gor wî em bêjin tiştekî çawa bêjin li nav bajarê mezin wexta tu dikî tu hinekî li Urfayê li Rihayê dikî hinekî li Diyarbekirê dikî hinekî li Entabê dikî yani li Dîlokê dikî ji ber ku bajarê mezinên sanayî li wir zêde ye filan bivan. Eger em bêjin tu li bajarokan dikî navçeyan dikî işte Qarakoçanê filan bivan jî dikanê dikî ev hinkî li gorî teknîk diguhere yani eger pirs ne pirsek siyasî be yani hûn van welatana ji Kurdistanê dibînin an nabînin. Eger pirs wisa be ev pirsa ne pirsa ji bo lêkolînera ye. Siyasetmedar insanê ew dikin wek Kurdekî elbet fikrek min heye ama em bêjin wek sosyolojik de me ji xwe re gotiye ji em bêjin hetayê heta Erzeromê ew xeta ku Kurd lê dijîn li her derê em karûxebata dikin li ji bilî wî jî Ankara, İstanbul, İzmir ciyê ku Kurd lê dijîn yani Kurd li wir hebin û mesele bi wir ve girêdayî be em lê dixebitin yani bo hilbijartinên Stenbolê em li Stenbolê bi Kurda re dixebitin lê bo hilbijartinên Diyarbekirê em Diyarbekirê Kurda re dixebitin ihtiyaç çi be hinkî ew tiştekî metodolojik û teknîk e ihtiyaç çi be li gor wî em via diyar dikin ku ew jî heye an tune Meletiyê em lêkolînan dikin em li Elazîzê jî dikin em li Semsûrê û li Dîlokê jî dikin yani ev zêde wexta ku em qerarê didin via ew der Kurdistan an ne Kurdistan em niqaşek wisa nakin ev bajara di vê lêkolînê de hebe feyda wî çi ye ji me re tune be zerara wî çi ye zêdetir vana tên niqaş kirin yani.
Tabii o persekî giring e ne tenê ji bo bajarên ew ku navê wan hate hilbijartin. Mesela em bêjin niha problemek ew kê Mêrsînê yani niha li wir nüfusekî pir giring ya Kurda heye. Bêguman li wir taybetmendiyekî cuda heye yani refleks û ew kê Kurda cuda ye. Lê ege bi temamî halê xwe de dedît Tirkiyetî li wir Tirkiyetiya seküler li wir pir mezin e bilind e û normal li ser Kurda jî bi şêweyekê din ew tesîr dike li ser wan wa problema mirov divê li gor ciyan ew bike. Mesela İstanbul cuda ye. İstanbul dikarî bêjî bajarê Kurdan e jî yani li wir ew bandor bi şêweyekê din e. Ew ferqiyetan divê mirov bi rastî berçav bigire. Ji xwe em jî mesela divê lêkolîna dawiyê de me Edene, Mersîn, İzmir û İstanbul hilbijartinan va derana ne tiştekî tesadüfî ye. Yani Edene, Mersîn diasporayê nêzik in. Nêzî welêtin yani. İstanbul wek we got Kurd li wir rengekî esasî bûne û a duyem bajarekî metropol e û muhafazakar bûn li wir zêdetir e. Lê İzmir em bêjin metropolek seküler e. Êku diçin metropolek seküler çawa jiyana wan çawa ye, êku diçin İstanbolê çawa ye, êku diaspora nêzik e çawa ye, êku em bêjin İstanbol zêdetir heta niha işte partiyên rastgir li wir zêde deng digirtin. İzmir ne wisa ye partiyek çepkir imkanim bêjin ya işte CHP ez bêjim ew jî niqaşek din e. Yani li van bajarana tekîliya Kurda û ne Kurd çito ye jiyana wan çito diguherîne çi ferq di navbera wan heye ji ber ku ev derkeve holê ev tên hilbijartin yani ew qerara va bajarana wisa wek me got tiştekî teknîk e li ser niqaş pir tên kirin û wisa qerardên dayên henkî evekî henkî tiştekî çawa bêjim teknîkî ye yani. Belê. Eger pirsên din tune bin em tên dawiya bernameya xwe me îro sohbetekî pir berhemdar digel Reha Ruhayîoğlu me pêkanî. Hêvîdarim ew cure ew şêwe axaftina we vê berdewam be. Ew sevîdarim lêkolînên we vê bi têkûstir bi serûber em di çarpel medyada ji îroşûn de dikarîbin parve bikin eger em dikarîbin ên pêşîn bin ew hê baştir be. Lê ya rastî ew e ku lêkolîn tên kirin encamên wan divê em şirove bikin ji aliyê Kurdan ve bînin rojevê destenin ser probleman ta ku raya giştiya Kurdan, ta ku siyasetmedarên Kurdan, ta ku entelektüelên Kurdan dikarîbin fikrên xwe ya çareseriyê pêşkeş bikin ji bo ku prosesên pozîtîv em dikarîbin bihêztir bikin, prosesên neyînî jî ê xerab jî em ê pêşiya wan bigirin. Em raya giştiya Kurdî netewaya Kurd eger em wan probleman keşif bikin û ew bikin em dikarin bixwara bi rastî bi serkeftîtir komelgehek rasyonaltir bo behewdûra înşa bikin. Spas dikim gotina te ya davê kek reha hebe ez bikim. Mala we ava yani em civalê koyna dikin ku bu bala civatê bikişine û sosyolog, siyasetmedar filan li ser van niqaşa bikin û civatê nas bikin ne be ezbera bi em bêjin kar û xebatên profesyonelê akademîk ilmî guherîn çi ye û ya mêzekin li gor wî fikr û ramanê xwe bidin ber xwe sererast bikin em tiştê wiya dixwazin. Ez jî spas dikim we em veha wan din mêvan kirin mala we ava ji we re jî ez ew ê dixwazim
serkeftinan dixwazim mala wan. Belê em dikarin bêjin heya vira bêtir Kurd bi a priori hereket dikirin. A priori yani ne empirîk. Em ji îroz şunda zêdetir bi empirîk xwe yani bi hebûna xwe heyîna xwe em ji vê ji praktîka xwe em ê teoriyan çêkin ne ji teoriyan praktîka piçek jî em ê tişta berwajî bikin İnşallah. ne tenê bi a priori lê bi empirîka pêvistiya me heye em ê bi vê awayî heya bi diyalogek akademîk din bimînin di xêr û xweşiyê de gelek spas kek reha iştirak. Mala